Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehber ku ji me re şiyandiya Ev Qur'ana pîroz em gihane sûretê Cin ayeta bîsta. Hinek kes hene newêrin navê cina bêjin. Dibê ew ê sê herf. Dibê ew ê ji me çêtirk. Yahu navê wa bêje. Navê însana heye, navê me însan e, navê wa êdî cin in, navê hineka şeytan in, navê hineka heywan in, navê hineka melayket in, navê hineka stêrk in, navê hineka dar in, kurmik in, kêzik in, teyrik in, ax a. Welhasil yanî bi kaînatê de bê çi navê wî çi Allah Teala lê daniye em ê navê wî bêjin. Dibê ê ji me çêtir. Ew ê sêhr. Ya ew çi ye ya? Navê wa bêjin bê cin. Allah Teala dibêje di Quranê de. Dibê wa ma xelaqtul cinne wel insa. Navê cinan derbas dibe. Min cin û însê çêkirine ji bo ku ji min re îbadet bikin. Haydi em gihane ayeta bîsta gelî temaşevana. Qul Bismillahirrahmanirrahim. Qul tu bibêje ya Muhammed. İnnema ed'u Rabbi. Tenê ez îbadet ji Rabbê xwe re dikim. İnnema ed'u Rabbi. Muhakkak ez îbadet ji Rabbê xwe re dikim. Û la uşrîku bîhî eheden ez ti kesî nakime şirîk ji Allah re. Ez îbadet, taat ji Rabbê xwe tenê re dikim û ez ti şirîka jê re çênakim. Wextê ku ji xeyrî Allah Ti qanûn û nîzamê hinek kesa tu li xwe qebûl bikê. Ava tewakire îlahê xwe, tewakire şirîkê Allah Teala. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Innî la emlîku, muheqeq ez bi dest nayêxim lekum ji we re, zarren ne zerarekê wela reşeden û ne qenciyekê. Yanî di destê min de ne zerarek heye û ne qencîkek yanî ne bi min e. Rêderxistin jî, hîdayet jî bê, dalalet jî bê, qencî bê, neqencî bê ne di destê min de ye. Qul tu bêje ya Muhammed, Innî len yucîrenî mînallahî ehedun. Ti kes nikare min ji ezabê Allah Teala xilas bike. Yanî heger ku ez bêemriya Allah Teala bikim, ez isyaniya wî bikim û Allah Teala ezab bide min, kes ji we nikare min ji wî ezabî xilas bike. Û welen ecide min dûnî multeheden û ji xeyrî Allah devereke ku ez xwe bavêjimê, ez xwe rizgar bikim, xwe xilas bikim nîna. Yanî dereke ku ez xwe bavêjimê de, ez xwe jê Yanî ji vî ezabê de qen ez xwe xilas bikim ti îltîca, multeci yanî devereke ku mo xwe bavêjê de, multehed yanî dereke ku mo xwe bavêjê de nîne ji Allah pê ve. Ê naxwe wezîfa min çi ya? Îlla belaxen minallahi ve rîsalatihî. Îlla wezîfa min ew e ez teblîxatekê bikim ji cem Allah we rîsalatihî û îlla ku ez rîsaletê bên me cih. Yanî ew rîsalet û mesaja ku Rabbê min daye min ez bigihên me we. Yanî teblîx ji wê pê ve tiştekî dî destê min de nîne. Wa men ya'sillaha we rasûlehu Kesê ku bêemriya Allah Teala û bêemriya Resûlê wî bike. Yanî Muhammed pêxember ji xwe re pêxember qebûl neke, ji şopa Muhammed, ji riya Muhammed derkeve, bêemriya wî bike. Fe inne lehu nara cehennema. Muheqeq jê re agirê cehennemê heye û xalidîne fîha ebeden wê tê de bimînin ebedul ebed heta hetayê. Ê naxwe ji vê dî ji çi hate fêmê kesê ku îtaetê ji Muhammed re neke Pêxember aleyhissalatu vesselam yanî Muhammed pêxember qebûl neke ew ya bêemriya Allah Teala jî dike bêemriya pêxember jî dike jê re agirê cehennemê heye. Na kesê ku nebê la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah Muhammed ji xwe re pêxember qebûl neke ew kafir e bêemriya pêxemberê Allah Teala bike ew cehennemê ye. Di dewra her pêxemberî de ê ku wî pêxemberî qebûl neke ew dibe kafir. Di dewra Îsa de yê ku îtaet ji Îsa re nekiribane biya Îsa nekin û li pey Îsa neçin ew dibûne kafir û yane cehenemê. Ê niha êdî dewra Muhammed e. Ê ku êdî niha îmanê bi Muhammed newênê û îtaetê ji Allah û Resûlê wî re neke, bêemriya Allah Teala û Resûlê wî bike, ew kafir e, agirê cehenemê jê re heye ebedî. Heta îza re'ew ma yu'edûne wextê ku dîtin Heta îza re'ew wextê ku va kafira dît evê ku bêemriya Allah Teala û Resûlê wî dikin û wextê ku dîtin ew ezabê ku ji wan re hatiye sozdan êdî feseye'lemûne ew ê hingî zanibin men az'efu nasîren ka kî zeîftir e ji cîhet alîkarvana ve we eqellu ededen ka hevalê kê eskerê kê kêmtir e ew ê zanibin ji xwe re. Ka gelo win in yan mu'min in? Emo. Tê niha kafir dibêjin qeweta me zehf a, eskerê me zehf in, hêjmara me zehf a. Êdî Allah Teala dibê roja ku ezab dîtin êdî hingî wê zanibin ka kî qeweta wê alîkarvanê wî zeîf in û hêjmara eskerî wî kêm a. Êdî hingî zanibin. Qul dibêje ya Muhammed ji wan re, În edrî, ez nizanim. Eqerîbun ma tu'edûne, gelo ew we'd û soza ezab ku ji we re hatiye dayîn gelo nêzîk e? Em yec'elu lehu Rabbî emeden, yan Rabbê min wê zemanekî dirêj wê bidiyê de emedekê, wextekî, ney di nêzîk de heta wextekî ez nizanim. Yanî ew ezabê ku ji we re hatiye sozdan yanî nêzîk bê dûr bê ez nizanim. Alimul xeybî ew alimê bi xeybê ye ew zanayê tiştê ne li ber çav e. Fela yuzhiru ala xeybî eheden Allah Teala kesî bi ser xeyba xwe ve nayêxê. Yanî tiştê xeybê ji Allah tenê re ye. Allah Teala ti kesî bi ser wa tiştê xeybê nayêxê. Ilmê xeybê ji kesî re nabêjê. Îlla men irtaza, îlla ê ku qebûl kiribê min resûl in. Yanî bê Allah Teala kîjan resûl pê razî bûbê ku xeyba xwe jê re bêjê wê ji wî re bêjê. Yanî resûl, pêxember jî bê gava Allah Teala ilmê xeybê jê re nebêjê nizanê. Ew jî nizanê. Feinnehu ew ê ku em pê razî bibin û em xeyba xwe jê re bêjin yesluku min beynî yedeyhî we min xelfîhî raseden wê bimeşin li pêşiya wî û li pişt wî li ber milê wî re melayket yanî melayketê ku wî muhafaza bikin. Wê Allah Teala melayketa li li rast û çepê wî û li pêşiya wî û li şûn wî ve wê melayketa nobetçî şiyênê. Erê ji bo çi? Liya'lema Deqena Allah Teala zanibê ji xwe zanê dayîdê ilmê zuhûrî zanibê en qed eblegû rîsalatî Rabbîhim deqena Allah Teala zanibê ku va pêxembera rîsaleta Rabbê xwe yanî teblîxa Rabbê xwe anîne cih we ehata bîma ledeyhim û ji xwe Allah Teala tiştê li cem wa tevî zanê we ehsa kule şeyin eded û Allah Teala her tişt hêjmara wî Dorpêç kir yanî qeyd kiriya Allah Teala bi hemû tiştî zanê ededê hêjmara hemû tiştî jî Allah Teala hemû tişt hêjmara wa qeyd kiriya yanî dizanê. Belê gelê temaşevana sûretê cin jî li vê derê dawî bû. Em gihane sûretê Muzemmîl. Belê gelê temaşevana amê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Yazdehê heyva çile yanî heyva yekemîn ocaqê ji vê sala 2022 roja sêşemê piştî esrê nêzîka mexrebê 40 deqekek goj mexrebê re maye 45 deqekek Li gundê Xelîla ev dersa hema xwend ji Qur'ana pîroz, sûretê Cin xilaseka wê. Elhamdulillah Allah Teala kire nesîb. Înşallah gotina Qur'anê tevî ku ehala em dersîtî bêjin li ser înternetê û înşallah li ser televîzyona jî û em bigihênin dunya alemê xwe Teala ji me re bike nesîb înşallah. Bimên di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahî Rabbin û Rabbê alemê ye.